Tu çûyî Kurdistanê, ji bo Kurdistan ji bo te çi ye? Kurdistan, Kurdistan dilê min e. 100% ez ê herim Kurdistanê. Naka şixul heye vira ez ê şixulê rast kim wî herim Kurdistanê. Ez ça ca hez dikim ez jî Kurdistan hez dikim. Baş e, ka em binêrin navê te çi ye? Ji bo te eynî pirsê ji te dikim. Kurdistan ji bo te çi ye? Tu çûyî Kurdistanê, xeyala te çi ye? Navê Mîrza Elî ye. Ez xwendîkar im. Business Managementê dixwînim. Du kurs xelas kiriye, kursa sisa red dikim. Dîsa kursek maye ez wiya jî xelas kim û bîznesa nêta min heye bîznesa Kurdistanê û Qirgistanê pêş kim. Herme Kurdistanê, Kurdistan welatê kal û bavê me ye, em gerekê herne welatê me de. Issa jî Kurdistan bira azadî ve ew jî xeyala me ye. Tu çi dibêjî? Navê min Dawûd e, ez dixwînim klasa neham, ez ça xwendê xwe xelas kim ez 100% herim Kurdistanê. Çima tu dixwazî biçî Kurdistanê? Kurdistan ji bo te çi ye? Kurdistan welatê min e, welatê bav kalê me ye. Em dara herin welatê xwe. Bi wan re? Kurdistan dilê me ye. Şev roj agir ser serê zarê Kurdistanê dibare. Ez dixwazim yalê miletê xwe bikim, miletê xwe bidime pêşê de. Ez dixwazim yanî miletê kurmanc ser bilind bin. Kurdbûn Qirgizistanê de zehmet nîne. Dilê min rehet e. Ez vira gelekî baş dijîm. Ji çima Qirgiz jî me re gelekî baş in. Zehmet nîne vira. Ji em Kurd in. Lema jî Kurdistan dilê me ye. Em em giş dixwazin herine Kurdistanê. Em giş dixwazin Kurdistanê de bijîn. Hemû Kurdê Qirgizistanê, Kazaxistanê em giş dixwazin Kurdistanê de bijîn. Lema jî ev welatê me ye. Kurdên Qirgizistanê em ji Qirgiza razî ne. Çima dixwazim herim Kurdistanê? Kurdistan dilê min e. Ez xwe şêrê Berzanî me. Ez dixwazim herim bivînim welatê bav kalê me. Ew jî erdê me ye. Ez ji malbatekî têkel im. Dayika min Rûs e û bavê min Kurd e. Ez weke Kurd xwe dibînim. Ez gelek şanaz im ku li vî welatê ala xwe ya Kurdî dibînim. Dema ez di ber re derbas dibim dilê min tijî hestên bi coş dibin. Bo min pir girîng e ku ala Kurdistanê êdî 20 sal in li Bîşkekê hatiye bilindkirin. Ala me li pişt me diyar dibe. Ala me ya rengîn pir bedew e. Ez ji hevalên xwe re her tim wateya rengên sor û spî û kesk şîrove dikim û dibêjim roja zer û 21 tîrêjên wê sembolên sereke yên Kurdan in. Solnechny disk. Ez gelekî şa im kîngê ez derbas dibim divînim ala Kurdistan dilêm pêva şa dibe. Ji bo miletê xwe ji bo miletê kê dijî Qirgizistanê issa şa dibin pêva. Issa jî dixwazim bêjim bijî Kurdistan, bijî miletê Kurd.